Hûn destpêkê cejna hewa pîroz. Cejna we jî pîroz, em pîrozbaya we dikîn û ev zehmeta we kêşayînî hatîne vêrê û hîn gelek xêr hatin ser çava. Gelek spas. Rojanê Newrozê li hesteka hosa çend hestek de her kesekî Kurd peyda. Yani hindî tu bêjî ema nayê wesif kirin gelek xweş e. Çi li ser pêdiviya sergeştiyaran bikin rojanê Newrozê? Wallahi ma ez çi bêjim wek zehfiyateka xweş û piştingê jîngehê nehêlin pîs bibit û û xelkek bi xwe sefrê yanî keyfê bikit û xweşiyê û minasebeta Newrozê. Çi tiştek bînin Newrozên nûke da xweşiyek tiştek peyda dibît hestek dev gencî? Wallahi çi bêjim yani her keyfxweşî her xweşî dawat û şeyan û keyfxweşî û hindî miletê Kurd nexweşî û rezalet ya dîtî xaseten ser wextê me me gelek nexweşî û em neturin çi Nevrozê tisab bikin ebed ji hema bi xwe çi dikin bila we bikin erê wallah. Hala te çi heye vê helkeftê? Pêşekî em xêr hatin ser çava bi xêr û selamet bikin û Rêvîn TV û gelek xêr bên ser çava. Tu çi dixwazî bêjî? Ez bijim ez Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. A çi berhevî kiriye roja yekî ya Newrozê de? Xwedê hemû te çi bin me kirî? Wekî çi hekî taybet? Firaxê çekirîn me kodê çekirîn me çerezê dikirîn me tikê mirîşkê çek. Ev hemiş li ji nave têne. Belê ero. Baş e berhevî zelam jî harîkarî tiye. Ha çawa çi pê nevê. Çi harîkarî hewa tiye? Xwedê bi harîkarî me înin û me dibin û xizmeta me dikin û manê man de. Dem Berî çend roja ta te gotin roja yekê û duwê û sê Newrozê dibîte nexweşî. Hewa berhevî dikirin ku heke bibîte bar. Dê hema me duat kir me got inşallah xweşî bit. Belê. Berhevî heweynan xîvet veguhastina tiştek. Lê me xîvetê tînan, me nalyonê tînan, me duşekê tînan. Me heme heme tiştê tînan. Wekî min zanî tu ji zax xwatiye. Belê. Ez gel mala xwe bê gel hizana xwe. Belê min ser sal gel deyka xwe wan têm Nevruzê li Duhokê dikim. Ya za xwişka xweş e bes pa ya gel deyka mirovî bi gelek xweştir e. Tu çi hest key di Newrozê nûke de çi hestek def mirovî peyda bî te çi hêviyek me kul kul taybet rojanên Newrozê de bû hestek def mirovî peyda bî ku ew mizgînî jî bigihete mirovî. Xwedê hema azadiya Kurdistanê geleka xweş e. Ez hez dikim azadî bit û keyf û xweşî bit seyran bin. Hema ev ye. Çi berhevî te kirîn hema got û mêvan ev kem mêvana dayika xwe jî wela bese jî berhevê kiriye. Belê hema min jî pişkdariya gel wê kirî harî kirî e belê erê wala. Miletê Kurd hemiya pîroz kim taybetî Kurdistanê û her çar parça Kurdistanê ji bes taybetî Kurdistanê û serkêdê Kurd hemiya. Me du diyariyê te. Ew parokî qumaşî divêt yan ji hewa rêber telefon divêt yani rêber telefon. Bila rêber xwî. Ko rêberek hatî jî bo vêrê hoger. Baş ev jê yek rêber telefon rêber sport e yên kompaniya rêber telefon. TV dikîn û spasiya rêber şerîka rêber koy jî dikîn. Gelek xêr bên ser çawa xêr û selamet. Newroz bû agirekî wehay xiste cergewa Newroz bû agirekî wehay xiste cergewa Lawan بە عشق ئەچوون بە بەرەو پیری مەرگەوە لاوان بە عشق ئەچوون بە بەرەو پیری مەرگەوە. خودێ me jî xwe berev kirî me tikey çêkirîn raxê çêkirîn xwarin xwe dirust kirî me yetînan. Baş hendek xwarinê pêdivî hene yanî ew xwarin bêtî roja Newroz. Yê pêdivî Xwedê lazim tike her hebin. Yani eger tiştekî dî hebî jî lazim her geh hebin. Îca çi êvarî xwe çi nîvre bixwe. Çi cil û berg guncin gel rojên Newrozê biharê? Yê Kurdî reng Rengek heye taybet. Xwedê taban kesik di gelek ser gewê biharê bes bi hemî reng jî gelek can ma bes jî Kurdî bîtin can hemî. Tên çi dixwazin rojanên Newrozê de hîn bibînin rojên êkê? Hema azadiya Kurdistanê bes e. Hêviya dewletbûnê dixwazin. Tu çi dixwazî? Hema jî her wekî wê. Wekî wê. Hindek tiştê dî hene hêviyek mirovê jî taybet hene take kesî. Belê. Bila taybet be. Hîn ev xizana çi dixwazin? Me parçeka qumaşî hey. Rêber. Xîvet. Hîn çi dixwazin em çin pêşkêşî hewa bikin. Xala tu çi dixwazî? Heger ez bê pirsiyar jî bidem. Bê pirsiyar. Bê pirsiyar. Ama bila qumaş bît. Qumaş. Parçeka qumaşî parokên Hecî Berwarî. Diyariya bi hawa û zor spas xalek. Memnun bû te jî bo wan jî spasiya hewe dikin. Nexşal her sal inşallah keyf û xweşiya be. شەهیدی وەتەن شیوەن و گرین پێناوێ بۆ شەهیدی وەتەن شیوەن و گرین نامرن ئەوانەوە لە دڵی میللەتا ئەژین نامرن ئام دەست پێکی جەژنە. جەژنە هەمی بکردە پیرۆزکەم خێراتە سەر چاوە. ئەسو بەرهەوی کریە بۆ یەکەم ڕۆژە نەورۆز. خودێ هەما بە بەرهەوی خۆ کری بۆ جەژنە نەورۆزێ و جەژنە هەمی کوردە پیرۆزکەن و هەر چا پارچەت کوردستانێ و تایبەت سەروی بارزانی و مام جەلال هەمی کوردە. چ خوازی ڕۆژە نەورۆز؟ وەڵا نەورۆزەکە خوشە ئەم هەمی جل و بەرگێت کوردی دەخوازم هەمە سەرکەفتی بین و هەموو ئەوە. جل و بەرگێکی تایبەت هەیە ڕۆژانەی نەورۆز دەل بەرخۆ. هەمە هەیە کوردی هەمە چێ بی سۆر زەیتونی ئەv هەر گیتە گوتەنە زەیتونی دێ زەیتون باشە تۆ گەرانە گۆڤەندا گەرانە گەل دەوڵ و زڕنا چەند خوشیەک لە گەنجن و کە پەیدات بیت ڕۆژانە نووسان کەیفەکە خوشیەکە مرۆڤ هەمی دەوڵەت کرد سەفرێ مرۆڤ خو بەرهەفت کرد بەی نەورۆزە چەند ڕۆژەکە سەفرەکە خوشە دێ ئەوە چ بەرهەوی کرینە؟ خدمە زادی مای فرخه چکرین بریانی ما چکری که ترکت حلبه. هوا وەکو زەڵام چ بەرهەوی گەل ژنان کریە؟ خود هەمی دش مای بە حاضر کی هەمی یعنی گوشت سۆر مریشک و ئەم خۆرنەش لە ژناوە تێنە چێکرە هی زەڵام چه هاریکاری؟ بەسەن تشتینی ناو بخو چێت کەن ئامادە کەن بەلێ. این چت کەن ڕۆژانە نەورۆز؟ الحمد لله والله هم خوشیت گەڕین و يعني كردستان ما آزاده الحمد لله وخوشیه و هزاج الحمد لله هم حس کن هیچ تا خوشیه لبهتن. چیمە دیدار گەلگەر جلکێن کوردی پێدویە ئەبرۆکە جلکی کوردی بەرتەنی. خود من خب اگه خود حس یا صباحی يعني. صباحی. آره والله سلام. این چت خوازن اگرم بسیارێکی پشکشی بکەین هەدیەکی بدەنەوە هین حەزکەن هەموو هەدیە ئەگەر دیار پرسیارە تا زەحمەت. بلا صبي. بلا صبي. تلفون کاری بر بلا پیشکشی ببیز. ژمارە کا خوش. خیرات سر چاوە خیر سر. گەلەک خێر سەر چاوە گەلەک خێر. وەرە وەرە جۆنۆ. وەرە ناوەتە چیە؟ ڕایان. چه ناوەتە؟ ڕایان. کی ساد جان کریە؟ دامن. کی؟ دامن. دایکاته؟ ماشاءالله. جشن کی پیروز کرد؟ هەمیە. یا کی هەمیە؟ یا من آنی هەندێکی دی؟ یا ده. یا ده. تو حس که از تاپکی بدمه ده؟ یا میشه کلاوکی؟ تاپکی. کا تاپکی بینه؟ کا تاپکی ایوان؟ ئەوە تاپک بووتە. تەجل کی تاپۆنە هەنە؟ عشکی فەریقت؟ برشلونة. برشلونة. ئەجی حەجت بە. ئەوە چ بەرهەڤیە کریە؟ والله ما ماشي جلك كارين وتشتت كارين. جلکە کە ڕەنگێکی تایبەت ڕۆژانە نەورۆز دین زەپا ڕەنگت بەهارێنە کەسکینی دڤبووینە پیوازینە مابن. بەرهەڤی کرینە؟ دیمە شێخ مەحشی و برنجی چێکی. خواردنەکە تایبەت چیە؟ راخ ژی برنج و مریشک و مابن. ئەوە هین خرجن کەن بەڵام هاریکاریت کەن. ئەرێ وەڵاش فەقیرە هاریماکری ڕاستی. ئەو بەسێت خواردنێ. چۆنێت خواردنێ چۆنی برۆ بزبڕن. ئەرێ وەڵا. جەژنە تەژ پیروز. ممنون سپاس جەژنەوەشی پیرۆز بتن. چ پێدویە ئەبروکە گەنجên me جلوبەرگên کوردی cihekê taybet cilekê taybet heye li ber xwe؟ نه والله ما چی بکنه بهار رنگت بهار نه ما همی لون نوروز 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 نوروز. Xweşeke nayê te gotin yanî niza dê mirov çawa wesif ket. An dê çawa bêjî çi peyv bo nînin. Ku şindê mastir e yanî ji devê mirovî bi derkevîtin. Herê war. Kesanên wekî heve dan emer çi şîretek heye bo gencên nûke ku ev rûke seredana cihên geşt û guzarî dikin parastina wê. Xwedê ew ya zirûrî ye. Parastina yanî jîngehê û hatin û çûnê çiku rojeka wisa ya geleka bi ya têr mirov e ya bi qerebalix e ji çi hatin û çûna trombêla çi rîniştinekê li bindarekî paqijiya wê ev e erkeke ser her mirovekî yanî her hawwelatiyekî divê di va tişta parêzîtin. Pêdiyên ku ev rûke bû wekî geştyaran hatine dabînkirin saxlemî hatin û çûn wek ku hewê ji destpêkê ji mal derketin û tu geştine cihê seyran ew e çawa dî? Geleka bi rêkûbêk bû. Yanî ya bi diristayî mirov bêjît geleka bi rêkûbêk bû. Wek rêveberiya hatin û çûnê em sopasiya we dikeyn. Ew jî gelek wastiyan û îhtîmala gelek dam û dezgehê dî jî teyn. Çi dibî neketibine ber çavê me. Heger xirekê bi xizmetê radibin. Ger gotine te çi bûye tu hosa serê berçemkî digirî, te ev govenda hosa ya şarandî û germ kirî, bêjê hinde dê hêt ew ê min divêt û dê girî evî destê xwe nav kirî.